محمد عاکف ئینام کۆنسڵی گشتی کۆماری تورکیا لە هەرێمی کوردستان و مستەفا تۆکار جێگیری کۆنسڵ کرد. Devletine de dawireşa deverê hata giftogokirinu û tekes li ser hevkarî û têkiliyên dualî hata ji bo ku tenahiya hemû deverê bice bibe û di vî warê jî de tekes li ser bingeh û bandora Herêma Kurdistanê ji bo çareseriya giriftariyên Iraq û deverê hata kirin. Her di hevdêtinê de Konsolê Giştiyê Tirkiye ji birê pîrozbahiya serketina prosesa helbijartinên herêmê dawî kiryara teroristiya bajêr bi amanca paytexta Herêma Kurdistanê kiribû armanc protesto kirû balkişan de ser wêyekê ku Herêma Kurdistanê giraveke tenaye û bi hin hewlên nehezan alûz nabe û piştgiriya welatê xwe jî ji bo hevkariyên bêtirên herêmê nîşan da. Dê hember de şêwirdarê civata asayişa Herêma Kurdistanê balkişan de ser girîngiya hevkariya navbera hemû hêz û welatên deverê dê prosesa berbirobûna teroristan de û dê vî warê jî de tekes li ser girîngiya hevkariya herêm û komara Tirkiye kir. Herwiha her du aliyan tekes li ser çareseriyên aştiyaneyên di zû de ji bo pirsgirîka Sûriyê kir û hêvî xwestin ku bi hevkeriya hemû navendên herêmî û nêvneteweyî dawî bi zû û zehmetên gelên Sûriyê bê.